Di şevbêrkekî xweş de bi biraderên xwe yên xelkê Îdirê, Kurdên Îdirê em bi hev re rûniştine, bi hozanvan û şair û dengbêjên navdar em bi hev re nezbenî. Ser çava ser ser. Apê Bekir, Êzdiyê me yê aliyê Rewanê dibêjin em bê te nemînin înşallah. Ser serê min ser çavê min. Deyje ka tu çawa ye, halê te çawa ye, rewşa te çawa ye? Halê me baş e. Dibê ya şê te bû 50 wele tu hê genc î. Ya şê te bû 60 xwedê mîla dara kesî da tu diwestî. Îca ya şê te bû 70 îca were derd bela pê hev tê. Em ê çi bikin ji vê erbetê. Îca dibê ya şê te bû 80 salî çavê te jê ser nava a xalî. Tu hem dikuxuyî hem dinalî ema di meclisa de bêhevalî. Min got eva dinya çiqas zor e, însanê niha gelek kor e. Felek tê rojî dibe yekî dibe dor bi dor e. Ev ê van kalama dibêje ew dengbêj Bekirê Sor e. Yani yani temaşevan hêja û nikarin sohbetekî normal li gel Apê Bekir bikin. Ji ber ku Apê Bekir dê ya kilama bavêje ser we ya em bijî kêmasiyekî we dît ya dê ya îlla dê kilamekî bavêje ser we. Li Stenbolê hatibû mêvanê me yê programekî îşa çend saetekî me wî birçî hêşt. Bavo kilamekî li ser me çêkir ku me nekarî ev e 10 sal e xwe jê bişûn. Apê Bekir yanî Min got hevalê min gotine min de got em birçî ne. Ez jî teze çûme me digerîne evalî dibe nawe. Min got dilê min dilan nahewîne. Metî bira min got haya heqê Xwedê nîne. Min got Metî destê me gite Meslaqoqî Stenbolê digerîne, navê je hûne tîne yan birçîne. Ê Xwedê şek çeto çeto birçîbûna xwe çavê xwe min ra diqirpîne. Divê apê Bekir divê Metî pê bihesîne. Xwedê dî çokê Xwedî çokê min birçî da nagre Xwedî bê çokê dinîne. Haya heqê Xwedê nîne. Barê Metî me bihesîne. Xwedê kêmasiya te nede înşallah. Apê Bekir bêguman şairekî dengbêjekî navdar yê Îdirê ye, Birûkiyê Îdirê ye, rûmeta vê derê ye. Ji ber ku ez zêde pesnê wî didim, yek ku heqeten ez bi hunera wî, bi kesayeta wî gelekî kêfxweş im. Tişta din jî ez hinekî jî jê ditirsim bavo yanî. Yan jî dê dê kilama bavêje ser me, me li dinya alemê rezîl bike bavo. Ji bo em xwe pê re xweş dikin yanî. Min ji te hez kir. Ê tu zanî apê Bekir ney kilamekê di diyana Xwedê dengbêjê heftir û heft şevan e, mîna li zêrekî tu bavêjî nava komê me ji diyan e. Apê Bekir xeberdana xwe rind dizane. Ey wele tu hêrsa wî bînî kilamekî baje ser we hemiyan e. Îdara we namîne tu edatê ciyan e. Ez ê jî bêjim apê Bekir û apê Bekir ew gotin û ştegaliyê te wek şîr û şekir. Em ji boy te hatin Îdira Rengîn ta ji bajarê Diyarbekir. Ê min çawa bû ez berê? Xweş bû yan na? Ser çava apê Bekir. Mal û menzelê te ava. Xwedê kêmasiya te nede. Ev xortekî jî li cem te ye. Ev e tem şagirtê te ne ez benî. Ka îja tu mîkrofonê bide Aydin em em du kelîme bi Aydin re jî xeber didin. Ez benî apê Bekir çavkaniyek mezin e û li Îdirê re gera Serhedê re ez ha bêjim. Li meriv di gava çe cem apê Bekir û dinê û tu qewlik hîn nebî tu tişkî hîn nebî û çaxê û karê te zor e gerî tu jî bersivê carkî car cara bidî kî te dûr bisene lê apê Bekir pir cuda ye. Ku apê Bekir keysêr te anî çûş te bavo. Erê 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 serm li gotiye serm li gotiye serm li gotiye serm erê erê serm li gotiye rast e. Lê ez tiştekî meraq dikim niha li vir li vê derê jî çend biraderên me yên Îdirê tabî Îdir bajarekî me Kurdan e ku em şahnazî pê dikin em te nas bikin û ez hindekî behsa Îdirê dê ji te bikim mesela Îdir bajarekî çawa ye? Heval özellikle em ser çava re bînî. Programa we xêr be. Ez Saîd Aydin Sûsniya me. Îdir melmeketekî zaf xweş e. Pir ev e. Kurmancê me, eşîretê me, yê mîna Apê Bekir, lîderê me ne. Em wan re saygî duymiş dikin. Tabi wan sayesinde saya wan de em hene. Mezinê me ne. Tu carna wiha gotinê tirkî jî tevlê nav kurmanciya xwe yê mukemel dikî. Yanî bala min jî kişand. Muhakkak em nava nava ecem û terekema de terekema de yaşamış bine dê demez. Çawa hafıza muhafaza xwe dikin ez binê. Hafıza muhakkak qaymatê de çêdibe. Were ser dila dûnim. Ser çavê gelek memnûn ma mama Ramazana te çawa Ramazana te çawa derbas dibe ez binê. Rind e. Kêf kêfa te ye. Kêf kêfa min. Welatê te hênik e. Ewala hênik e. Heta heta di do sê ji xwe re radizî. Er wala min radizî. Em radu bin dara da rûdinin. Jebeyê rind e. Bin darê mişmişan yanî. Er wala. Ser sera ser çavan. De îja ez gotinê zêde dirêj nekim temaşevanên hêja. Bila Apê Bekir şairê Îdirê, şairê me yê mezin ji me re kilama Kirê Girîdaxê bêje. Ew qewimandinê şerê ku di navbera 26 û 30 de çêbûye ew serhildan û şoreş ya Agiriyê belkî bi sedan stran û kilam ser wan hatine gotin. Apê Bekir yek ji wan e ku wan stranan gelek xweş dibêje û heger ji cemaeta me re bi çepkekî mezin xurt Hey sağ Ê axoyê malê elmas yar bû xuliba kir axoyê malê elmas yar bû xuliba kir gema dûbiriyê beşo li milê xwe şorta kir le komê bira pizma ma qemalê ziva pêda pêda xwe rast yar kir deja çima dûr dostê me kor kir bira ku dijmin li me şa kir. Ey sax baş. De xuşa xwayê min giran e, xuşa begê min giran e, Hetanî danê nîro qîçînê mîratê bêştiyan e. Roma reşe xwayînê dora koşka kekê zikî bavê xwe li çarnikar hevdan e. Deca xwayê ra te girî daxe çûna te wîran e. Destê axa ê malê pişt piştê va girê dane bira koşane di walê wejnebiyane Leca quça axa ê malê li masyar bû xwe li ba kir gema dû birê de beşo bilê xwe şarta kir Le komê bira pizma ma qemalê zima pêda pêda xwe rasyar kir Çima dostê me dane pûasî de kirine heylo bavo dirbê li me şake. Le quça xayê min giran e, quça begê min giran e, hetanî danê nîvro qîçînê mîratê bêştiyan e, axo şûna te girî da xeyêra te wîran e, leca şansê axoyê min ra îsal şifê ra û ne havîn e ne pa Ay zebra ku pêşa me xoce zivistan e. Saeta te xweş. Vêja piştî apê Bekir em guh bidine dengê Aydîn. Mamosta Aydin jî ew jî Belê. hunermendekî ozanekî hêja ye li bajarê Îdirê. Piştî apê Bekir te destûra xwe jê xwest. Destûra te da. Vêja kerem ke ji bo Aydin jî çepkekî xurt. Belê sax bin. Belê sax bi kekê Mehdî ser sera bi ser çava hatî. Herî zeriyê naçim zozana şîv şevîna lê van şivana Xanimê naçim zozana şîv şevîna lê wan şivana Nala wele to wedarim ser bejna te nû kizirav ra bala xwe nadim qîz û bûka Wele xemlê bêrîvana erê xulya min serê wî mêrî wî camêrî xwe bide ser soz û bextê qiryar yara. Can Aydın can. Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê mehkûma dilê rezîlê lê lê te ez helandim. Herê zeriyê titûna lawkê min şirîn e Xanimê titûna berxê min şirîn e Nana wela girazê dar cixarekê welatê jêrîn e Çi bikim titûna mûşê nerme kurmê dilê berxê min naşkêne Erê xulya min serê wî mêrî wî camêrî xwe bide ser soz û bextê qiryar yara Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê mehkûma dilê rezîlê Lê lê te ez helandim. Hey saeta te xweş bî, saeta te xweş bî, saeta te xweş bî. Mala te ava. Rastî cemaetek şêrîn bû, cemaetek xweş bû ku me wê çand û kultur û nasnameya kurdîtî ya li Îdirê me dît û em şahid bûn bi van dengên xweş, bi van xençereyên û bi van uslûbên xweş. Bi rastî jî ev bajêr wek bajarekî me yê Bakur e ku em gelekî rûmet didinê. Gelek spas di vê meha Remezanê de ez bêjim ew duayê ku we kiriye hemî qebûl bike Xwedayê Teala bi stranekî folklorî ya ku dibêjin yê dawetiyê. Yê govendiyê dê Ozan Aydin û dengbêj Apê Bekir ji me re bêjin bi xatirê we. Li ser navê wan ez jî dibêjim di vê xelekê di vê programê de em hatine dawiya programa xwe heta bernamekî din her şad û bextewar bin, kêfxweş bin, mala we ava. Xatirê we. Yarê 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 min got destê xwe bide destê min ha yarê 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 min got milê xwe bide milê min ha yarê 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 min got destê xwe bide destê min ca yarê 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 min got milê xwe bide milê min esmanê û reşî tarî min got destê xwe bide destê min Esmanê û reşî tarî min got milê xwe bide milê min. Esmanê û reşî tarî min got destê xwe bide destê min. Esmanê û reşî tarî min got milê xwe bide milê min. Barane kûr û barî min got destê xwe bide destê min. Barane kûr û barî min got milê xwe bide milê min. Barane kûr û barî min got destê Xwe bide destê min Baranek hûr hûr barîn Got milê xwe bide milê min Êvare û tave hîvê min Got destê xwe bide destê min Êvare û tave hîvê min Got milê xwe bide milê min Êvare û tave hîvê min Got destê xwe bide destê min Êvare û tave hîvê min Got milê xwe bide milê min Gel me şav ava şîvê min Got destê xwe bide destê min Gel me şav ava şîvê.